Agir her ku diçe dijwartir dibe û ba ew ji gundekî dibe gundekî din. Li gundewarê Qamişlo agir li zêdetirî 10 gundan ziyanên mezin gihandiye berhemên çandiniyê. Mûsa cotkarekî ji gundê Nêf e. Piştî ku agir hatin vemrandin di nav dar û berhemên gundê xwe de diraweste. Çavên wî li zeviyên berfireh dinêrin. Ku di çend demjimêran de ji rengê zer û zêrîn bûne reş û tarî. Xwedê agir ji riya Duwelî, ji viyalî Tirelbîtê, ji viyalî Temoya, ji aliyê Duwelî em zanin hat û agir ba xurt bû. Bi rastiya Xwedê yanî kesî nikarîbû miqawemayê kiriba. Ba xurt bû, giya gursor û kevirê spî û nêf û wa derbas bû derdora nêzîkî Qamişlo. Yanî li vê de û li Gursor û van dera belkî zêdî 1500 dolmî şewitî. Hema yek jê 300 dolmê me reşreş şewitî. Û te'dak zor li alemê hat û em dixwazin îdare bê, dewlet bê, kî bê, alemê biewdînin. Ev agirê hanê yanî zêdî zêdî qeweta me bû. Ev dîmen li gundê Gursor zirarin mezin ên gihiştine berhemên çandiniyê nîşan dide. Agir bû sedema şewtandina zêdetirî 3000 donim genim û zeviyên ku bi ceh, nîsk û berhemên din hatibûn çandin. Bi çewalên ku ji bo dagirtina genim amade kiribûn û bi perçeyên cil û berg û terektorên xwe cotkar hewl didin ku agir vemrînin û rê li pêş belavbûna wê bo dever û gundên din bigirin. Ana li ser diwerînin li gundê Kevirê Spî agir wek hûn dibînin pê ketiyê ji xêrî terektorê ehlê gund pê vi tineyî ne etfaiyek hat ne kesik hatî bi dora vî gundî ketiyê. Bi genmê xelkê şewitî, cehê xelkê şewitî û ne hayê hikûmeta ji me heye, ne hayê itfaiyê ji me heye ka elesas haziriyê xwe kirine û itfaiyê li hemû derî danîn ka itfaiyê. Va hûn bi çavê xwe dibînin ji xêrî terektorê ahliya pêv li vê derê tine. Ne kes tê alîkariyê dike ji xêrî ehlê gunda pêv. Itfaî tine. Tehda gelekî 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 li me hat. Firêzê me gişewitîn. Genimê laya apê me ê eboyê me ceh bû şewitî çû. Genimê wî bû şewitî çû. Etfaî me xwestin nexwestin tune bûn etfaî. Terektorek bû. Ji min min terektora ne em ne dewlet in terektora tefîne etfaî tune ne. Ma em dewlet in ne dewlet in. Bi xwedê kes jî tune û me ji Qamişlo xwestin şebabê me Qamişlo giş hatin. Ê tiştê karîbûn kirin ew bû. Ji wa ji vê pêv hew karîbû. Tîmên agirkujiyê hewl didin agir vemrînin. Lê bayên bihêz dibin sedema belavbûna agir û ew ji cihekî ber bi cihekî din ve dibe. Hisên Mihemed rêvebirê agirkujiyê li Qamişlo ku serpereştiya xebatên vemrandina agir dikir, dibêje ku ji ber bayên bihêz û rûbera fireh hemî tîmên agirkujiyê beşdarî vemrandina agir bûn. Ba gelekî gelekî îro ba hebû. Ba jî hêj got seytereyê derkevê agir û agirê got bê jî hemû firaze ne. Her kes zanê bi strî dirêj bûne. Alê gunda jî kesî dora Malê xwe, gundê xwe paqij nekiriye, ew jî tesîrayê hebû û heta niha jî belkî hûn dibînin di aliyê ragihandinê de bê hemû çilo îtfaiyê me hazir in, îtfaiyê me derdikevin, tefên in, îmkaniyat ev îmkaniyat in. Yanî rastî me nedixwest lo ber xerab bê lê vê hewa ya ku heta niha hûn dibînin dibê seytereyê derxist. Wezîrê Birêvebirina Rewşên Awarte û Karîsetan Riyad El Salih diyar kir ku zêdetirî 40 tîmên agirkujiyê beşdarî vemrandina agir li 35 deverên cuda yên parêzgeha Hesekê bûn. Her wiha wî eşkere kir ku rewşa hewayê di nav de germahiya bilind û bayên bihêz digel pirbûna giya û stûyên hişk bûn sedema belavbûna bilez a agir li seranserî devereke fireh li parêzgehê. Îvan Hesîb, Dengê Amerîka, Gundewarê Qamişlo.